روانگاه آشوری مافی مروان سیاستên PYD derbarê tevlîhevkirina proseya xwendinê û girtina dibistanên Siryanî bi tundî şermezar kir û bang li hemû aliyan kir gul dijî siyasetên PYD derkevin. Cemîl Diyarbekirlê revberê cîbecîkar ya Rewangeha Aşûrî ya mafê mirovan di hevdîtineka rojnamevanî de got civîna vê dawiyê ya serokên pêkhateyên xiristiyanî li parêzgeha Hesekê ji ber destdirêjî û istifzazên reveberiya PYD bû, mîna girtina ciwanan û desteserkirina mal û milkên koçberan. Diyarbekirlê her wiha got reveberiya PYD biriya kiryar û binpêkirinên xwe tekez dike gotû berjewendiyên wê yên zelal li navçeyê nînin. Diyarbekirlê bang li hemû aliyan kir got helwest û daxuyaniyan derxin da ku sînor ji binpêkirinên PYD re werin danîn. Roja 18 vê mehê li Qamişlo serok û oldarên kenîseyên Cezîre û Ferat li dîwana Metranya Siryanî ya Esozoks li Qamişlo civiyan û biryarên PYD derbarê girtina dibistanên xiristiyanan red dikin û dibêjin ew yek nameyeke li dijî hebûna xiristiyaniyên navçeyê ye. Serokên kenîseyên xiristiyanî di daxuyaniyekê de gotibûn got ew dibistanan xiristiyanî rewayî û yasayî ne û ew dibistan nikêmî kenîseyan in û girtina wan dibistanan nameyeke metirsîdar e li dijî hebûna xiristiyanî li navçeyê. Beriya neharê xistina Asûrî ya Demokratî jî gef û girtina dibistana Siryanî ya li Dêrik û Dirbêsiyê ji aliyê PYD ve bi tundî şermezar kir û gotibû ew yek li dijî hebûna pêkhateya Siryanî ye. Roja sêşemê heftê tebaxa 2018 desteya perwerdê ya rêveberiya PYD hişyarnivîsek radestî rêveberiya dibistana Siryanî ya taybet li Dêrikê kir tê de gefa girtina dibistanê di dema 24 demjimêran de da li jêr berpirsyaretiya yasayî. Ew jî bi bihaneya ku wê dibistanê molet li dema yasayî de wernegirtiye û rêbazên wê jî ne bi erêkirina desteya perwerdê ye ya PYD. Beriya niha heman gef û hişyarnivîs radestî dibistana Siryanî li Dirbêsiyê jî kiribûn. Li Kurdistana Sûriyê PYD destdaniye ser dibistanan û rêbazên xwe ferz kirine got ew rêbaz ji aliyê aliyên siyasî û rêbaznasan ve weke rêbazne nerêkûpêk û ideolojikirî serbarî nefermîbûn û îtirafê bi nav dikin.